Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin ve salatu vesselamu ala hayri halqihi Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Hamd û pesn her ji Allahê re bin ku Rabbê alemê ye. Salat û selamê Xuda li ser pêxemberê me bin. Seyyid û serwer û rêzan û serokê me Muhammed bî aleyhi salatu vesselam û li ser malbata wî yê hêja û heval û hogirên wî ku di rêya Xuda de cîhad û xebat û berxwedan kirine. Û li ser çiqayê ku li pey rêç û şopa wan bimeşin heta roja dawiyê, heta roja qiyametê. Gelî temaşevana, gelî xwişk û birayên hêja, Esselamu aleykum ve rehmetullahî ve berekatuhu. Hûn tev di bi xêr hatin, ser çavan hatin gelî temaşevana. Ehlen ve sehlen. Gelê temaşevana gelê xwişk birayên hêja ev çend roj bûn me weşana zindî me çê nedikir. Ji ber ku li gundê me Xelîla taziyek hebû, em bi taziyê vebûn. Ji ber wê yekê me weşana zindî firset û derfeta me çênedibû ku em weşana zindî em çê bikin. Înşallah em me got ka îro em ê dest pê bikin. Belê gelê temaşevana em ê pirsê we bersiv bidin û em ê hinek ayet û hedîsa jî înşallah em ê bîr bînin. Hevalek dibêje ma damla çava rojiyê xira dike an na? Nexê. Damla çava rojiyê xira nake. Lê ya guha û ya bêhbilê evana rojiyê xira dikin. Belê. Pirs hebin û nikarim xêra xwe. Belê. Gelê temaşevanê îro li gundê Xelîla me dua baranê me kir. Dua baranê û mêja dua baranê jî me kir û me ji Xwedê Teala me baran xwest. Em hêvîdar in ku înşallah wê Xwedê Teala baranê li ser me û derdorê me û li herêma me û li welatê me înşallah wê baranê bişênê. Yekî gotiye Seyda gotiye ma hocam Hazretî Mehdî gelecek mi? Hazretî Mehdî belê ew jî wê werê di axirê zeman de wê werê wê werê lê belê hatina wî niha em nizanin kengî wê werê em wê dirê nizanin. Ew Hazretî Mehdî ew jî weke me însanek e wê ji dê û bavê xwe bi welidê wê werê. Yanî wê Xwedê Teala hîdayeta însana li ser destê wî wê çê bike heq e. Baş e Xwedê ji we razî be gelê temaşevana. Belê. Belê. Rabbê alemê dibê Ud'uni estecib lekum. Ji min bixwazin ez ê cewaba we bidim. Me ji Xwedê xwest. Me îro me baran ji Xwe Teala xwest. Û êdî wê Xwe Teala cewabekê, bersivekê bidê weka ka êdî Xwe Teala hikmeta wî çilo xwest yê wilo kê. Yanî ne ku mana Perê te nîne te pere xwest îla wê Xwedê pera bidê te. Ereba te nîne te erebe ji Xwedê xwest îla wê erebê bidê te. Nexêr. Baran te xwest îla wê Xwedê Teala baranê bidê te tiştekî wilo nîne. Tu ji Xwedê bixwaze dê êdî bê Xwedê Teala çilo kir esil ew e yanî. Xwedê Teala wê nedê jî wê di şûna wê de wê tiştekî dî bi xêrtir wê bidê miho miho nizanê. Wextê ku em tobe û îstixfarê xwe zeh bikin û em li gunhê xwe vegerin, em poşman bibin û efwa gunhê xwe ji Xwe Teala bixwazin, înşallah. Ayeteke pîroz hebû di Qur'ana pîroz sûretê Şûra ayeta 28. Sûretê 28. Sûretê Şûra ayeta 28 digot ve huve lezî yunezzîlul geysa Ew Xwedayê ku baranê dibarênê mîn ba'dî ma qenetû piştî ku bi hêvî bûbûn baranê dibarênê ve yenşiru rehmeteh û rehma xwe bela dike ve huvel weliyul hemîd Ew Xweda û Xwedayekî welî ye û Xwedayekî hemîd e. Îro li gundê Xelîla 71,000 car ev ayet hate xwendin û zêdetir jî. Û me dua kir înşallah wê Xwe Teala wê înşallah duayê me qebûl bike. Seydakî gotiya ma xutbe ferz a an sinnet e? Ya xutbe ferz a. Gelî dema şimana xutbe ferz a. Gotiye ma miho ser hesab seyda. Miho karê fitrê xwe bişênê. A ferq nake, pere te li ser hesab in, tu ji wê dirê bişênê ser hesabê yekî dî, tu fitrê xwe zikata xwe bişênê çêdibê. Seyda bê wextê ku miho îtheyda de bê û pora miho hinek jê biweşê, miho wê porê bavêjê û ma ku gunhkar dibe yan ne? Naxêr, yanî pîrekeke ku di heyza de bê, ew pora wê porine wê biweşê, bila biweşê yanî ne lazim e wê beyazê wê bişo, nexêr. Ew pora muwê wê go ketin ketin yanî nênokê xwe karê jêkê. Seyda pirsekî cî ez ê ku. Niha seyda tu rabûyî û tî û cinabe bûyî seyda û bi mane mûyê ewretê te jî hatine seyda çêwa mû ez jê bikê seyda û cinabetiya mû ser mû rabe seyda. Ha radibê. Belê. Belê ewil yanî însanekî bi cenabet bê beriya ku bê ez ê nênûkê xwe jê kim beriya ku bê ez ê mûyê xwe laşê xwe ez ê mûyê laşê xwe jê kim beriya wê bila ewil cenabetiya xwe ser xwe rake û piştre êdî xwe paqij bike mûyê laşê xwe filan bila hilkê û erê. Aleyküm selam. Ya hinek zarok çima seqet têne dinyayê? Zarok li têne dinyaya seqet in, yan çavê wa tune, yan destê wa nîne, yan lingê wa tune, ya qelbê wa li derve ya. Yanî seqet. Ne weke ku her tim sip û saxlem, ne weke adetê. Ev jî gelek hikmetê îlahî tê de hene. Xwedê Teala gava bixwazê wilo jî çêdike. Ku em êdî şikrê van nimetê Xwedê Teala bikin, mezin e. Gava ez bixwazim ez karim halo jî bikim ha. Eva ku hûn sip û saxlem ez we tênime dinyayê bi min e ne bi we ye. Ku ez bixwazim ez karim ana zarokan we halo jî çê bikim. De ka êdî hûn karibin nehêlin. Hûn nikarin mudaxele bikin. Ew tişt di destê min de ye, ne di destê kesî ji we de ye. Derkê gotiye ma ez karim fitrê xwe ji deverekê bişême deverekê dî çê dibî. Belê fitra têne şiyandin dikarê ji deverekê dikarê fitrê xwe bişênê deverekê. Sêdayek bê ez ne musteheqê zikatê me û kurê min qedr oliya patronê wî qolî erzaq dayê de ma xwarina wê qolî erzaqê helal a an heram a me em karin jê xwe. Sêdayek bê ma çima înternet sekinê? Înterneta me sekinê. Wala na xwe tu jê derketane. Ez ê jê derketim. Va, ina xwe nasekinê. Belê. Ka ma aleke Kurd Quranê nîne va de ya? Quran xwe hay sêda. Ne lazim e min nayê. Na yeke hem ku bê destmêj bû kar bê rajî dem. Muslim. Ka barê tu cafê dike. Mo xwînê bidê roja mo xira nabê. Bende gelî temaşevana em ê noqtekê bêjin. Em her tim mesele dipirsin ma rojî bi filan tiştî xira dibê an na. Niha ji bo ku heyva Remezanê ye tamam baş e bo bipirsî. Rojî filan tişt rojî xira dikê an na. Rojî bi filan tiştî dişkê yan na. Her tim tê pirsîn. Tiştê ku rojiyê xira dikin hene. Em jî dixwazin wa fêm bikin qena em xwe ji wa dûr bikin. Tiştekî ku rojiya me wê pê bişkê de qena em nekin. Mesela heq e ku em bipirsin. Li mêj bi filan filan tiştî xira dibê an na? Mesela li mêj bi tişina xira dibê. Rojî bi tişina xira dibê. Destlimêj bi tişina xira dibê. Ê ku destlimêjê xira dikin hene. Ê ku limêjê xira dikin hene. Ê ku rojiyê xira dikin hene. Mesela yekî bi rojiyê avê vexwe. Rojiya wî xira bû. Ne wilo? Aha. Yek di nava limêjê de avê vexwe. Limêja wî xira bû. Yek di nava limêjê de biştexilê, xeber bidê. Limêja wî xira bû. Yekî bi destlimêj razê, bi xew ve herê. Destê wî li ewletê wî bikeve. Çi dibe? Destmêj dişkê. Yaw gelî Mislimanan! Em her tim dipirsin ma destmêj bi filan tiştî xira dibe yan na? Destmêja me bi filan tiştî xira dibe yan na? Me dem ji vê dipirsin tamam baş e bipirse aferim. Rojiya me bi filan tiştî xira dibe yan na? Tamam baş e bipirse. Divê ku em wê jî zanibê. Aha. Li mêja me bi filan tiştî xira dibe yan na? Me de her tim em behsa vê dikin. Yaw ka îman îman jî bi tiştina xira dibe. Însanekî ku îman anî ê tişnin hene îmana mo xira dikin. Mo ji îmanê derdixin, dûr dikin. Heq e ku em wan jî zanibin. Bê çawa tu ketî nava nimêjê de hinek hereket hene ku tu wên tu di nava nimêjê de wa hereketa bikî nimêja te betal e. Li mêj xira dibê. Li mêja te nayê hesêbê. Mesela di nava nimêjê de tu sê hereketa zêdetir bikê, tu xeber bidê, tu biştexilê, destmêja te bişkê, tu xwarinê bixwê, avê vexwê, tu bikenê. Mesela di nava nimêjê de. Got ev tişt qewimîn mêja te xirab bê. Rojî jî eynî wilo ye. Însanekî bi rojî avê bixwe, xwarinê bixwe, têkiliya cinsî bike. Ev çi dibe rojî xirab bê. Temam. Tu va tiştan bipirsin. Damla çava rojî xirab dike yan na? Damla guha rojî xirab dike yan na? Ê yaw ka vê jî bipirsa. Însanekî ku îman anî Çi êdî îmana wî xira dike? Deqena em wa tişta zanibin û em xwe ji wa dûr bikin. Mesela îman bi çi xira dibe? Ferzek ji ferzê Îslamê red bike, înkar bike. Mesela got bê mêj ne ferz e. Rojî ne ferz e. Muslimanekî ku îman anî peyra ferzeke Îslamê red bike, înkar bike, ew dibe kafir, îmana wî xira dibe. Însanekî Musliman henek û tinazê xwe bi Îslamê bike, bi Quranê bike, bi helalekî Xwedê, bi heramekî Xwedê henek û tinazê xwe bike, henekê xwe bi Quranê bike, henekê xwe bi pêxember bike, îmana wî xira dibe, ji dîn derdikeve. Însanekî Musliman ji xeyrî Allah heqê qanûnçêkirinê bide hinek kesê dî. Yanî heqê hakimiyetê ji Xwedê bistêne bidê hinek însana. Şirîka ji Xwedê re çêkê. Îmana wî xirab bê. Divê ku em vê jî zanibin. Ji xeyrî Allah îlah ne din ji xwe re bigirê. Evana çi dikin? Îmanê xirab dikin. Divê ku em vê jî zanibin. Însanekî Musliman wextê ku Xwedê û Resûlê wî qerara tiştekî dan Ew wê qerara Xwedê û Pêxember qebûl neke bê ez ê îş û karê xwe bi ser û dilê xwe bikim. Weke niha gotin bê heqê seçim, yonetim, hakimiyet ji milet re. Ya Xwedê û Resûlê xwe gava qerara tiştekî dan, êdî heke tu misilman î, heke tu bawermend î, tu nikarî tercîhê bikî. Şertek şertê îmanê divê ku mo taxûta red bikê înkar bikê. Watê ku her ne ba taxût îman û baweriyê pê bênin li ba taxût mehkeme bibê ava çi dibê îmana wî xira dibê. Ha dibê gelê misilmanan divê ku em vay jî zanibin. Tiştê ku li mêjê xira dikin bê çilo hene, tiştê ku rojiyê xira dikin bê çawa hene, tiştê ku li mêjê xira dikin, destmêjê xira dikin bê çawa hene. Eynî wilo tiştê ku îmanê jî xira dikin hene divê ku em vay jî nas bikin. Belê gelê temaşevanan. Ya meze dibê ma qajik rojiyê xira dikê an ne dipirsê. Belê ew qajik ew benîşt tehm şekir şîranî tê de heye tehma wê diçê derbas dibê. Aha. Hevê dipirsê dibê ma qajik rojiyê xira dikê an na. Ê dibêje bê ji xeyrî qanûnê Allah Teala em qanûnê beşerî qebûl bikin ma îman xira dibê an na. Divê ku em wê jî zanibin. Henekê û tinazê xwe bi ayeteke Îslamê bike, helalê Xwedê helal qebûl neke yan heramê Xwedê heram qebûl neke. Ya ev jî îmanê xira dike, divê ku em vê jî zanibin. Benê gelê temaşevanan. Tehiyat û Quranê de derbas dibe. Vêga tehiyat û duayat ev tehiyat û Quranê de derbas nabe. Lê di hedîsên Pêxember de aleyhissalatu vesselam heye derbas bê. Seyda bi ez ticaretê dikim û carna ticareteke bi 100 milyarî ez 50 milyarî tê de kar dikim. Ez ê zekata vê çawa dim? Min fêm nekir. Seyda mesela ticaretê dike. Erê. Bi 100 milyarî tişt kirîne û 50 milyarî kar dike Seyda mesela. Erê. Ya zekata dikanê ya tîcaretê ku sal qulibî, sal ser dikana te re qulibî, tê hingî tê zekata tiştê dikanê tê bidê. Û perê te yê ku te ji wê kar kirine perê te sal ser qulibî tê wa pera tê zekata wa tê bidê. Erê evê ku digo Îhtiyaca min bi zekatê nîne. Patronê kurê min hinek alîkarî xwarin malin dayê de qolîkek. Ma ez em bixwin çêdibe yan çênabe belê çêdibe çima çênabe. Peki got tiştê de ma derzî mol xwe bidê ma rojî xira dibê. Na bi derziyê rojî xira nabe. Seda dibe barê wî nexweş a rojî nagire em kefareta wî birinc bidin ma çêdibe. Belê çêdibe birinc jî çêdibe genim jî çêdibe belê. Ya ma hema çiqa tiştê got Quranê de derbas nebû qeydî batil a î pûç a. Qey virra ya Quran û hedîs. Pêxember aleyhîsselatu weselam Resûlê Allah Teala ye. Tiştê ku bêje ji ber xwe ve nabêje kî. Bi qasî Quranê wehya ku nayê xwendin Xwe Teala wehyî jê re şandiye. Wehya ku tê xwendin ku Quran e û wehya ku nayê xwendin wê yê hedîsên Pêxember aleyhîsselatu weselam ku Xwe Teala di xewnê de jê re gotina yan Xwe Teala avêtine ser qelbê wî. Avana jî rast in. Em mecbûr in va jî bawer bikin. Seyda di îro wexta we duaya baranê dixwan ez cana min a ewil ez wa kevirka dibênim ma çawa ye gel. Ya vêga ne ku em bawer dik ew kevirk ti feydê nadine me. Ew kevirk ne feydê dê me ne zirarê dê me. Me ji bo ku em hêjmara xwe zanibin me 71,000 car me ew dua ew ayeta pîroz sûretê Şûra ayeta 28 Wehuwellezî yunezzîlul geyse min ba'dî ma qenetû ve yenşuru rehmetehu wehuwel welîyul hemîd. Ev ayet Rabbê alemê dibêje çi? Dibê Allah Allahekî wilo ye piştî ku însan bêhêvî bûn baranê dişênê. Baranê dişênê piştî ku însan bêhêvî bûn û rehma xwe bela dike û welî û hemîda Xwe Teala dost û yar û alîkarê misilmana ye û hemîd pesnê wî tê dayîn. Ev dua ha, ev ayeta ha me xwend, me pesnê Xwe Teala da. Ê ew Xwedayê got bê ez baranê dişênim. Ê me jî me bi navê wî Xwedayê me bang kir, înşallah em hêvîdar in. Seyda bê çima derzî rojê xira nake? Dikarê bi wan xira hîç me re bêje. Yaw derzî çima rojê xira nake? Meza rojî bi çi xira dibe ez rê şanî we bikim, rêya wê. Go yek hebû, go ka ez ê navê van heywanê go hêka dikin û heywanê go çêlîka dikin ez ê navê wan qeyd dikim. Yeko yeko. Kîjan heywan hêka dike, kîjan çêlîka dike. Kîjan hêka dike, kîjan çêlîka dike. Go êdî li dinyayê gera û êdî navê hemûan nivîsan ha wilo defterek kîtabeke ha wilo mezin qeyd kir û hê jî digerê xilas nebûne filan heywan navê wê ev hêka dike ev çêlîka dike ev hêka dike ev çêlîka dike. Go çû cem yek gundekî bû mêhvan mala yekî pîr û îxtiyar kalekî. Go xêra îşê te çi ya? Go weleyê go min ez dinyayê de digerim min go ka ez ê teftêş bikim di dinyayê de kîjan heywan û teyrûk û welhasil heywan ê birih kîjan hêka dikin ez ê navê wa binivîsên û kîjan çêlîka dikin. Go ev e, go îşê te ev e, go ev e. Go çi ev çiqas e tu li ber didê? Go ev saleke ez digerim. Kanî? Ya go te qeyd kiriye ha wiha weke dosyek kitabeke ha wiha nihîtî weke balgehekî. Kitêbek qeyd kiriye ev yê go heywanê hêka dikin û yê go çêlîka dikin. Ya go ana go ebqa taba te go ez ê di du kelîma de ez ê du herfa du kelîma ji te re bêjim û hemû ew. Ne hewce tu vê tavê bidê xwe û ne filan ne bêvan. Go çi ya? Ya go ê go guhê wa heywan yan tiştê bi rih. Ê go guhê wa li derve bin ew çêlîka dikin û yê go guhê wa xuya nekin ew hêka dikin. Û xilas ne hewce tu vê tavê bidê xwe. Fêm bû gelî temaşevanan. Êdî ay jî mesela rojiyê. Rojî bi çi xira dibe bi çi xira nabe. Ne hewcê hûn yeko yeko bipirsin. Ez yeko yeko cewabê bidim. Ez ê rêkurtekê, rêkinekê şanî we kim. Tişta ku bi vî şiklî bê xira dibe yan ku bi vî şiklî bê xira nabe. Ew çi ya? Di bedena însanî re Devera ku qul bê, di qulek ji wa qulê bedena însanî re tiştek derbasî nava valayiyê bê, valayî. Di bedena însanî de devereke ku vala bê û di wan qula re tiştek derbasî wê valayiyê bê. Ev rojiyê xira dike. Ê mesela nava guh mesela qul e. Quleke di bedenê de guhê min qul e. Bêhvil, qirrik, ewretê pêş, ewretê paş. Ha ev qul. Di van qula re tiştek derbasî nava valayiyê bê. Yan mîdayekî ûrêyekî di vir de qul e. Ev der qulek di ûrê wî de heye di wir de derbasî nava mîda wî bê. Ê mîde vala ye. Tiştek, welew ne di qirrikê re, qulek di ûrê wî de û di wir ve tiştek derbasî nava mîda wî bê, ê mîde vala ye. Ew hingî rojiyê xira dike. Ê lê ma ka ev goştê milê wî, rehnê wî, goştê kemaxê wî, goşt. Ê tiştek derzî derbasî nava wî goştî bê rojiyê xira nabe. Çima wê xira bê? Ew de ne valayî ya. Erê. Peymo gelî temaşevanan. Seyda vê derziya ku nav de vîtamîn û qewet awe. Ha derziya ku vîtamîn bê û di ew kêre de çi navê di damara wan re derbas bê ew rojiyê xira dike. Lê me nêvisin. Ya însanê Misliman ti carî ebedî di cehnemê de namînî. Cezayê xwe bibûrênê jî ew ê piştî cezayê xwe xilas kir wê derbasî cennetê bî. Ti carî Misliman ebedî di cennetê de yanî di cehnemê de namînin. Lê kafir heta hetayê ebedî ew ê di cehnemê de bin. Belê gelê temaşevanan. Aleyküm selam. Ka pirsê TikTokê ji min re bixwînin. Xwedî Seyda. Ez mêvana qebûl bikim an nû? Na ya Facebookê bigire ji bike Seyda. Gelê temaşevana. Dema tu nivişta çê dikî Seyda? Ez nivişta çê nakim. Heqê we dikarê me çekî. Ya nivişta ku ayet û hedîs bê Ji bo tirsê, hifzê, muhafazê û nezerê tişt nabî. Erê lê van nê ku ne ayet û hedîs bin evane hemû pûç in. Seyda. Promosyon. Wala promosyon helal e. Belê. Belê. Di mala Enwerê niha ser Rêber TV'yê ya dibe yekî ku bê hemdî wî destî wî pîreka bikeve destnimêja wî naşikehê. Erê. Rast e. Ana di mezhebê Şafiî de jî qewlek heye, wextê ku bê hemdî zilam destê wî li pîrekekê bikeve, ew pîrek bê hemdî destê wî li zilam bikeve, şehwet pê re tune bê, bê şehwet dest dan çêbibe, Li mêj xira na yanî destmêj xira nabe. Û ji xwe di mezhebê Henîfiya de heskê bi şehwet bê heskê ne bi şehwet bê. Heskê bi qestî bê heskê bi hemdî bê destmêj xira nabe. Îdî mezhebê Îslamê her çar jî heq in. Mok xwe bi kîjanî bigirî çê dibê. Meze gelî temaşevanan. Rabbê alemê çi emr û fermana me dike? Wacib e ku em ehlê malbata xwe, emrê zarokê xwe bi taetê Xwedê Teala bikin. Çiqa ê ku dibin emr û ferman û kontrola me hode bin, divê ku em emrê wan qenciyê bikin û men'a wan ji xirabiyê bikin û edeb û terbiyeke îslamî em bidine wan û em nehêlin ku guneha bikin. Yanî zaroka te welew nebalix bûyî jî bê dibê ku tu nehêlê guneha bikî. Ew çi ne? Mesela Rabbê alemê çi dibêjê? Selam bê çima filan neçine cennetê û xizmetê û hala qenc û teze ne. Bo însanetiyê gelek kar dane însaniyetê. Dibê ma çima filah yanî vanê ne musliman Vanê ne Mustafa Filah bin, Yehûdî bin, Êzîdî bin, Mecûsî bin, Hîndûîzm bin, Komûnîst bin, Ateîst bin, Laîqliq bin, Demokrat bin, vanê ne Misliman. Çima naçine cenetê? Û digel ku gelek xizmeta wa ji însaniyetê re çêbû alîkariya însana xizmetê dikin. Ya ma qey xwe Teala ma cenet ne ya Allah Teala yê belê. Allah Teala şertê cenetê gotiya ez ê wa bikime cenetê de çi şert daniye? Gotiya ellezîne amenû we emîlû salîhatî. Îmanê bi min bênin. Kîtaba min, pêxemberê min qebûl bikin. Hemû pêxemberê min, hemû kîtabê min û bawer bikin, îman û baweriyê bi min bêne ez ê wa bime cenetê. Şertê cenetê ew daniye û emelê salih bikin. Emelê salih çi ye? Tiştê ku min gotiye qenc e. Min emr û ferman kiriye wê bêne cih. Teqwaya min bikin gotiye ez ê wê. Negotiye ku wine ji jev re. Ev însanê ha welo min înkar jî bike, min red bike, kîtaba min, qanûna min, pêxemberê min qebûl neke jî piştî ku ji însanekî re qenc bê ez ê bime cenetê. Şertekî wilo nedaniye kî? Şertekî wilo nedaniye. Yaw em bi xwe jî ma ne wilo ne. Yan em bi xwe jî wilo ne. Yaw ez ji te re ne baş bim. Ez ji te re ney baş im. Lê wekî dî ez ji insana re ji xeynî te ji hemû insana re ez ê qenc im. Lê ji te re li buhara te ez ê neyê qenc im. Tê hej min kê? De malê xwe bide min. Ereba xwe bide min. Xaniyê xwe bide min. Perê xwe bide min. Keyfa min. Yanî ji te re nayê. Ez ji te re neyê qenc im. Gava ez ji te re neyê qenc bim, ez ji dinya alemê re qenc jî bim, tu min ereba xwe siwan nakî. Newlo. Ê de heyda ez ji xelkê re qenc im, min bêne mala xwe, min ereba xwe siwar bike, perê xwe bide min, min têxe li şirketa xwe, min bişuxilîne. Tê ewil tê bê tu ji min re qenc bî, tê li wê mêzênî. Tê ne li qenciya xelkê mêzênî. Dewletê dunyayê jî ma ne wilo ne. Însanekî ku li buara dewletekê, kîjan dewletê dunyayê be ferq nake. Însanekî ku li buara wê dewletê neyê qenc bê, li ber dewletê serî rakiribê, emr û ferman û qanûnê wê dewletê qebûl nekiribê, henek û tinazê xwe bi wê dewletê û serok û beyreq û mehkeme û bêçin û welhasil henek û tinazê xwe pê bike. Yanî li ber wê dewletê serî rake. Ew dewlet wî çi dike? Wî nake teror, wî naperçiqênê. Ne wilo. Ma dibêjî welat îş filan kes re qence yan neqence li wê namêzênê. Ya Rebê alemê jî gotiye ku piştî ku îman û baweriyê bi min û kîtaba min û pêxemberê min newênê ew çiqas ji xelkê re qenc jî bê ew ya li axiretê habitat a'maluhum emelê wan li axiretê dişewitê. Ti feyde nîne. Ha li vê dinyayê dîsa Xwe Teala rehm û qenciya xwe li wa dike. Erê. Seyda Xelek bêje min nêta xwe rojî ji bîr kiribû, min nêta xwe lê nanîbû, mêja sibê min nêta xwe lê anî. Ma rojiya min qebûl dibe? Ya heta beriya li mêja sibê jî miho karî nêta xwe bênî û ji xwe li ba Henîfiya li ba Henîfiya heta beriya nîvro jî got tiştek nexwarbê yanî heta nîvrokî jî karê niyeta xwe rojiyê bênî. Êdî hûn karê xwe weke wa jî qebûl bikî. Yekî dî jî gotiye Seyda yek karê fitrayê xwe û zikata xwe bidê birayê xwe. Û keçê xwe Seyda. Dibê ez li mala xwe jî dixebitim, mala xeswa xwe jî dimêzênim û zarok min e biçûk heye. Ez wextê min nîne, zemanê min nîne jê re Quranê bêjim ma ka wê çawa bî. Ya dibê ku em zeman jê re veqetênin. Îşê mecbûrî ew e. El mala xwe dimêzêne, ma îşê malê hema xwarin û vexwarin û cila bişê, firaxa bişê û filan bikê, bêvan bikê. Yaw ev zaroka me jî îş e. Îşê ferz ew e ku tu zaroka xwe re zeman veqetênî, tu edeb û terbiya îslamî jê re bêjî. Çima em li ser mekteba wa disekinin, çima em li ser dînê wa nesekinin? Na, mecbûr e em dev ji hemû îşî berdin û em li mêjî. Ê ev însan em hemû jî zemanê me em ji televîzyonê re zeman naveqetênin. Ji televîzyonê re, ji civata re, ji gezmaxê re, ji filan re, ji bêhvanê re. Çima zemanê me hemû tiştî re têrê dike? Çima ji eğîtîma zaroka re dînê wa ku em bêjin çima ji wê re zeman têrê nake? Mezina. Çixare rojiyê xira dike gelî temaşe mana. Mezina. Rabbê alemê dibêje çi? We'mur ehleke bis-salatî. Emrê malbata xwe bi nimêjê bike, westabir aleyha. Û li serê jî sebr û semaxê bike. Yanî ne ku carekê du cara te zaroka xwe re got û biya te nekir tê dev jê berdê. Wala zarokê xwe re dibêjim û nabêjim biya min nake naxwaze dev ji a berdim. Keça min xwe nanuximêne ez jê re dibêjim û nabêjim xwe nanuximêne ê naxwaze dev jê berdim. Keça min xwe binuximêne keça min xwe binuximêne va cilê xeyrî îslamî li xwe neke wala biya min nake naxwaze dev jê berdim. Nexêr. Tu mecbûr î li ser bisekinî. Emrê malbata xwe bi li mêjê bike. Mezina. Ewil dibê emrê malbata xwe bi li mêjê bike. Li mêj wilo ne sivik e. Gelek însan ya dibê ne esil li mêj e. Ê nexwe esil çi ye? Lê da dibê di xew de eger kê xwîn ji bêvlam ho were were qirka ho de ma roja ho xira. Na ew bê hemdî ya di xewnê de di xew de çi biqewimê miho pê ne mesûl e. Ya di xewnê de hişê miho ne li serê miho ye. Ma ne bi riza te ew xwîn diçê qirka te. Malbata keçika ku pê re bizewicin 20 milyar pere ji min standina ma guneha an. Ew next qelen haram e guneha. Seyda însanekî ku mezheba qebûl neke ji dîn derkeve an na seyda? Yaw mezheba qebûl nake mana wê çi ya? Ez ez weke yek ji çar mezhebî jî ez nakim. Ew naxwe ji çizgiya îslamê derdikeve. Yaw ji xwe bi her çar mezheb li gorî Quran û hedîsê ne. Te tiştekî wilo dikê ku ne li gorî yekî ji bi her çar mezheba ye. Ê naxwe ne tu ne li gorî Quran û hedîsê hereket dikî. Yanî ê gava tu ev her çar mezheb li gorî îslamê ne. Ê gava tu ez weke wan nakim ê naxwe te ji xwe re mezhebek çêkir. Çima tu mezheb ji xwe re çêdikî û çima tu yê wan qebûl nakî? Ê ma ev her çar mezheb Şafî, Henîfî, Malikî bi serê xwe tiştek negotina. Ev jî li gorî Quran û hedîsê de. Erê bira karê zikata xwe zikata xwe karê bidê birayê xwe. Dibê ez bi rojî bûm bê xwe zekat bidê xwe bi cinabet ketim ma rojiyam xwe re bê na min nexwar. Ya ew însanekî bi rojî bê û bê riza xwe bi cenabet mesela xew de bi cenabetî bû. Çi zilam çi pîrek di xew de bi cenabet bû, rojiya wî xira nabe. Seyda, dibê ma însanekî ebedî di cehnemê de yê bimîne an wê delîlê wê hene an na? Ê? Însan hene ku yê ebedî di cehnemê de mîne. Erê kafir, kafir ebedulabed di cehnemê de ne. Kafir heta hetayê wê di cehnemê de bin. Xalidîne fî ebeden. Heta hetayê kafir di ebedî di cehnemê de ne. Kefareta rojiyê site çend kilo? Ya kefareta rojiyê hema mo kefareta rojiyê du kêlo genim mo bidê. Du kêlo, sê kêlo. Yekî ku nexweşiya şekir heye pê ma karê rojiyê. Ya nexweşiya şekir ya nexweşiya heye ku karê pê rojî bigirê nexweşiya heye ku nikarê. Kesekî ku rojî negirê û li mêj nekê hûn dikare zekatê bidin. Ya însanekî misliman bê welew li mêj jî nekê rojî jî negirê ho karê zikata xwe fitra xwe bidiyê de. Lê wextê ku zanibê ewarê ye diçê qehwê, qumarê, îçkiyê felanê emel dikê mo nediyê de. Dibêje sêde doktor ji bo vê koronayê dibêjin me rojî negirt. Neke ku va ketî sêde ha. Ya korona wextê ku giran ya çi êş bê wextê ku êşeke giran bêt tu karê rojî negirê. Kesê kemaçe vaksînê heram e. Kemaça belê tembûr, dahol, zirne, kemaça belê guhdarîkirina we heram e, guneh e. Ji xwe yî wextê ku ew kilamê fehş û çepel di bere hebin zehf yî guneh e yani. Zekatê ez bidim neviyê xwe bi kêr tê? Tu zekatê bidê neviyê xwe çênabe. Zarokê xwe, zarokê zarokê min ho, min nikarî zekatê û fitrê bidê wan. Ma fitre çi ye? Yani mezar Rabbê alemê Bi ya eyyuhellezîne amenû qû enfusekum ve ehlîkum naren Dibê xwe û malbata xwe ji wî agirî muhafaza bikin ku pêketina wê bi kevira ye û bi însana ye. Ê tê çilo xwe muhafaza bikê ji agirê cehenemê? Tê çilo xwe muhafaza bikê? Îmanê bêne, teqwayiyê bike. Tê çawa malbata xwe muhafaza bikê? Emrê wa daîm biriya qenc bike, emrê marûf bike, nehiya munker bike. Înşallah Tê wana bi wî şikilî cagirê cehenemê tê muhafize bikê. Lêra be yekî ku î Siûdî be, ma mo karê ji bedê layekî mirî da kur ku hecê bikê. Belê, mo karê ji bêl yekî mirî va miho hecê bikê. Ku li wê derê be sêda. Çilo yanî li wê dê miribê? Mesela mesela însanekî li wira dixwazim ji dê layekî xwe yî mirî va bişê ma hecê yanî dê heca bavê min ji dê ve bike. A çê dibê belê çawa? Arê bi şertê ku wî ji xwe re hec kiribê dikarê bedel hec. Bê me Pêxember aleyhi selam sêda çend rikat terawîh kirine? Ya Pêxemberê me aleyhi selam terawîh 20 rikat jî kirine, 8 rikat jî kirine. Arê. Belê zekat li xatî kam ho çê li me kam ho çê. Ma ku mo Iraqê vexwe û mo pê serxweş jî nebe dîsa heram. A meze tişta ku zehfê wê serxweşiyê çê bikê Hindikê wê jî heram e. Piştî ku zehfê wê serxweşî çê kir, hindikê wê jî tu tilopekê jî bixwî heram e, guneh e. Dibê dayika min 98 salî ye ma bila kefaretê roja xwe çiqasî bike. Ya wextê ku nikar bê rojî bigirê vanê kal û pîr ew ê çi bikin, kefaretê rojiya xwe ya min bê 15 milyon pera ya na min bê bêjin bila sê kêlo genim, du kêlo genim bila bidê. Sida mesela niha ez kefaretê roja xwe bidime şexsekî tenê kêr tê sida? Xwe ya baş ku mo zikata xwe fitra xwe hema mo bide sê kesa. Sê kes. Ha, kefaret jî aynî. Ma kesek bi rojî avê devê xwe werdê kêr tê ma. Însanê bi rojî avê devê xwe werdê bavê jî rojî xira nabê. Dibê ma mo Quranê weke strana bixwînî ma çawa ye? Ya weke strana, weke strana bê Kêr nayê yanî. Bila miho zanibê ku Quran e. Lê belê di ber gava te Quran xwend bila dengê te yê xweş bê. Dengê xwe xweş bike. Heta ji te werê dengê xwe xweş bike. Lê belê bi qaîdeyê strana nexêr çênabê. Lê bila dengê te yê xweş bê. Weka ana ku te dît van weka Abdulbasit vanê meşhûr goteyê Quranê dixwînin dengê wan wilo xweş. Erê. Dibêjim şoforan em riya diçin em rojiya xwe çawa bikin? Ya vanê şofêr ana însanê rêwengî karê rojî negirê. Lê belê heta mimkun bê bila çi bikê? Bila heyva Remezanê ji xwe re li mala xwe rûnê û rojiya xwe bigirê. Ha wextê ku çare mecbûrî çênebû yanî çare tunebû êdî di seferê de karê. Rojiya xwe bixwî. Ma zekatê bime xaltîka xwe kir tê. Belê li xaltîkê li metikê zekatê çê. Seyda dibê ez rojî digirim mêj nakim. Gunah an na? Ya mêzene gelek cara ev pirs hatiye kirin. Ya li mêj bi serê xwe ferz a, rojî bi serê xwe ferz a. Tu li mêj dikê, li mêja te ji te re ma stû te rabû. Tu rojî nagirê, rojiya te dimeyne stû te de. Yan tu rojî digirê, tu li mêj nakê, kîjanî tu nekê ew dimeyne stû te de. E yanî eleqa wa pev nîne yanî. Seyda xwe ya zewicî karê fitra xwe bidê birayê xwe. Belê xwe karê fitra xwe bidê birayê xwe. Bira jî karê bidê bira. Aleyküm selam. Dibê ma çima Xwedê Teala Seyda di Quranê de her tim dibêje me ev li heram kiriye û me ev li we Belê. helal kiriye nabêje min. Vêga Rabbê Alemê di Quranê de behsa xwe dike nabê min halo kir. Dibê me. Ev jî mezinatiya xwe dê nîşandan. Vêga Quran bi zimanê erebî ye. Ê di edebiyata zimanê ereba de ê ji bo ku Quran bi erebî hatiye dibê ku weke zimanê ereba xeber bidê. Ê li ba ereba wextê ku yek bêjê bê ez yekî mezin bê dawa serokatî û mezinatiyê bike bê ez kêr nayê dibê ku dibê me. Ew me elemetê mezinatiyê me wilo kir. Me. Me go here, me go were, me go neke. Ev mezinatiya xwe dê nîşan. Ê mezinatiya heqê kê ye? Heqê Allah Teala ye. Vê dê Xwedê Teala mezinatiya xwe me dê fêm kirin. Dibêje Seyda ma mo Qur'ana Kerîm ser telefonê xwe rê kir tê. Belê li ser telefonê mo karê Qur'anê bixwîne bê destmê jî dikarê ra jî de ser telefonê. Dibê şeklê min heye çaxê got min me birçî destê min direerin ez ji bo vê yekê rojî nagirim. Ya wextê ku nexweşiya şekir bê, giran bê, pê bêşê, tehlûke hebê bila rojî negirê. Dibêje ma kefaretê çiqas in Seyda? Ha kefaretê wê çiqas e? Kefaretê wê ane me got ya 15 milyon pere bide yan jî em ê bê sê kilo genim. Dibê ma kefaret li bûkê diçê. Na li bûkê naç. Ya tu zarwê xwe nikarî bidî zarwê. Hevalek telefon dike bi hevalekî îxtiyar zilamekî şirketekê bû. Dibê şirketê jî çixşayî da. Me jî nav hev da peran jê re top kir me danê da. Çû malê û hat dîsa wê şirketê girte xwe. Piştre me bihîst ku ew perê ku me danê da dane heramiyê îçkiyê wan vexwarina. Ma gunhê ji me re heye an na? Ya me dibê me alîkarî me bi zilamekî re kiriye. Ji şirketê wî derxistine îşê wî jê standine û dî me jî me di nav hev de me got me alîkarîkê pê re bikin. Me pere danê da. Û pişt re ev zilam diçê wa pera îçkiyê qumarê di heramê de dişixulêne ma gunhê me jî em pê gunehkar dibin an na nexêr we nizanîbû yanî. We bi niyeta qenciyê da. Tu guneh ji we re nayê. Got we zanibûne ev Tişt wê pê bike ê hingî hûn pê gunehkar dibûn. Ê we nizanîbû tu guneh tune yanî înşallah. Dibêje Seyda ma ku însanek dikare zekata xwe bide çar nefsa hemû. Ha belê ya heta sê nefsa jî karê. Yanî sê nefs mo karê bide siya. Hemîkî nede şexsekî. Yanî bide ji herî hindik bila sê bin. Erê. Bi ma kesek piştî fitarê dikare domla ku hev dê şolandin. A belê damla guha her kêlîk dikarê bidê. Yanî tu ne bi rojî bê piştî fitarê ji xwe dikarê çima tu nikarê. Ma çaxê mo zekatê fitra xwe bidê mo çawa niyeta xwe lê bêne? Niyeta zekatê fitrê ya tê dilê xwe de bê ev fitra min ez didim ev zekata min ez didim yanî tu dilê xwe de te bi wê niyetê da înşallah Xwedê Teala qebûl dike. Belê gelê temaşevana. Seyda dikarê ez bi qey bikirî. Mede Rabbê alemê çi dibêje? Sûretê Nîsa ayeta 36an. Vê ayetê bêjin gelek temaşevanan û em ê fesbûka xwe bi dawî bikin. Dibê we'budullah. Îbadet ji Allah Teala re bikin. Îbadet mane wê çi ya? Ne hemil mêj rojî tenê ya. Îbadet mana ku te emr û fermanê wî tu qebûl bikî. Îtaat û teslîmiyetê ji emr û fermanê wî re bikî. Îbadet hûn ê ji Allah re bikin. Ji xeyrî Allah emr û fermanê ti kesî dî qebûl nekin. Yanî ji xeyrî Allah kî dibe bila bibe. Bavê zarwa bê, bav li zarwê xwe emrekî bike zidî emrê Xwedê, mêr li jina xwe emrekî bike zidî emrê. Ê Xwedê Teala patronê şirketê ê wê daîrê ê wê mektebê ê wê filanê serok û mezinê wê dewletê emr û fermanekî zidî emr û fermanê Xwedê li wî miletî li wî însanê ku di bin destê wa de bike divê ku vana qebûl nekin. Ku tu qebûl bikî mana ku te ji wî re îbadet kir. Aha. Êdî divê ku em taat û teslîmiyetê ji qanûnê Allah Teala emr û fermanê wî tenê re bikin. Ev tê gotin îbadet. Îbadet çi ye? Tişta ku Xwedê gotî bike bike ya ku gotî neke neke. Û ti şirîk wela tuşrîkû bîhî şeyen ti şirîka jê re çênekin. Ti tiştî nekine şirîkê wî. Lewra şirk zulma mezin e. Şirk çi ye? Ku heqê qanûnçêkirinê, heqê îbadetkirinê tu ji xeyrî Allah tu bidê hineke dî. Yani tu bêjî ji xeyrî Allah ez ê qanûnê hinekî dî jî qebûl kim. Heqê qanûnçêkirinê ji hinek însanê dînê re jî heye. Heqê hakimiyetê tu bidê hinek însanê dinê. Ev dibê çi? Ev dibê şirk. We bil walideynî îhsanen û bi dê û bavê xwe qenc ba. We bî zil qurba û bi aqrebayê xwe, wel yetama û ji bi yetîman re jî, wel mesakîn û ji bi miskîna, wel carî zil qurba û wî cîranê go aqrebayê te ya, wel carîl cinûb û wî cîranê go xerîb, we sahibî bil cenb wî hevalê di rex te de, we bni sebîl û rêwengî ê ku di rê de maya, wema meleket eymanukum û wanê ku di bin emr û fermanê we de ne, kole û cariyê we ji wa re jî qenc bin. Rebbê te vêya emir dike. Belê. Sedam wek bêdaiya bike nifra tê guneha an na? Însanekî bêdaiya bike ma çawa ye? Yaw hege tu nifra Tu li însanekî zalim bikî, zulm û neheqî li te kiriye, heqê te xwariye, neheqiyê li te dike, henekê xwe bi te dike, tu bi nifra li wî bikî ne guneh e. Lê wexta ku tu neheqî li te nekiriye û tu bêjî nifra lê bikim, ji xwe nifir naçine ji wî re, ji te re tên yanî. Te lê kiriye û nifir li te diqulibin. Ho promosyonê bistenê bidê aîleke yetîm. Ya ana promosyonê dikarê bi xwe bixwe yanî. Ya te ew bazar te banqênê nekiriya. Ew şirketa ku tu maaşê tê de dişixulê maaşê xwe tu jê disênê ew wê bazarê dike. Guneh ji warê ya. Ê hey standiya jê jê re nehêla. Bixwe jî û bide jî. Belê. Gelê temaşevanan, gelê xwişk û birayên hêja em ê li vê derê em ê Facebookê em ê bi dawî bikin û em ê li TikTokê dewam bikin. Hevalê dixwaze were seyda. Wala li ser Facebookê min hûn nikarî. Ya TikTokê seyda. Ka hêdî em ê karibin gelo evê. Belê. Gelê temaşevana vanê Facebookê mana û te da ba Xwedê xêra û qebûl bikê. Em ê li vê dê Facebookê bi dawî bikin. Em ê di xêr û xweşiyê de. Esselamu aleykum ve rahmetullahi ve berekatuhu.